Esa jî em bijin ku vê paşextê yanê gelek tê gotinê, tê wê behs tê kirinê behsa çilê havînê, çilê zivistanê. Gelo ev çi mesele ye? Berê dihate kirinê li vir yan vê axirê çaxê şans û derfet vebûn dest pê kir cimeta vî alî jî bike vî tiştî? Hêjayî gotinê ye ku ev pirs, ew çilê havînê jî çilê zivistanê jî dîsa jî nefsê ve girêdayî ye. Dîsa jî derwêşiyê ve girêdayî ye. Wek hûn dizanin dînê me de rojî girtin hene, rojiyê me hene, rojî girtin heye. Em êzdî ser me ferz in sê roj rojî ne, rojiyê êzîd. Ser hemû êzdiya ferz in em sê roje bona navê êzîd bigirin, atqata me ye. Navê wî ser me ye û em gerekî eseyî van rojiya bigirin. Lê hene rojî kîjan jî ne ferz in ser hemû êzdiya. Ew xêr in. Raza dilya Meryaya xêrê bike, rojiya bigire. Bes e xeberê yê rojê Xidir Nebî Xidir Eylas hene. Meriv hinek hene xwe re hema esa rojekî kewje rojiya digirin. Lê hene 40 roj zivistanê û hene 40 rojê havînê. Ev Ferz in ser derwêşa, feqîra, şikestî, mala şîxadî yê bi temamî zuhdê ve, derwêşiyê ve, emrê derwêşiyê ve dijîn. Ew hene êzidî, mirîd in, şêx in, pîr in, ewana dibin çilegir, çile digirin. Kê ne çilegir? Ew merivê kîjan jî riya derwêşiyê girtiye û 40 rojî rojî ne. 40 rojî rojî ne, ev rojî wek rojî êzî dem sê roja digirin ne, em sibê tenê paşîvê radibin paşîvê û paşê temamiya rojê ne dixwin ne vedixwin, êvarê gerekî fitar bikin ne. Esa jî ew çilegir, derwêş û şikestiyê mala Şîxadî ewana 40 rojî rojî digirin. Zivistanê heye û havînê û paşê wextî ew 40 roj xilas dibin dibe eyd. Eyda çilê zivistanê du dê meha sibatê pê hesabê niha tê kirinê û eyda çilê havînê jî du dê meha tebaxê, meha awgustê wî çaxê tê kirinê. Yanî eyda çilê havînê sê roja dikişîne. Û ya çilê zivistanê jî zivistanê wek tê bîra min du roja dikin paşî çiley dikin eyd. Ev gelekî ferz e ser wan meriva yê ku xwe dikine çilegir û riya derwêşiyê ve diçin û emrê xwe bi vî rengî derbas dikin. Lê belê ew 40 rojî yanî 40 rojî de hema bi xwe çi tê kirin yanî proses ça derbas dibe? Sê rojê pêşê ew ê çilegir yê Lalişê de basa xeberê wê derê ewna diçine çilexanê wê derê qewl tê gotinê dua têne kirin temamiya rojê van rojê 40 rojî gerekî xwe dûrî xweşiyê kin xwe dûrî bêjim tiştê xweş û milk û hebûn tiştê tenê derwêşiyê van mijûl bin. Tenê fikra wan tev Xwedê be. Fikra wan ser îbadatê be, ser duayê be, ser qewl û beyta be. Ew van 40 roja tenê îbadat û dua û qewl û beyt in. Fikrê wan gerekî tenê ev be. Yanî çar nefsa xwe bikin, nefsa xwe bişkênin. Ev 40 roj ev in. 40 rojî xwe temamî dûr dixin ji van tişta û paşê êdî xilaziyê 40 roj temam dibin dibe eyd. Lê ew yanî temamî para mezin êzdiyê li Iraqê dikin yan êzdiyê li Serhedê jî? Zêde temamî êsa bêjin êzdiyê me yê Iraqê wê derê ev tişt heye. Çimkî Laliş wê derê ye û çilegir zaf wê derê ye. Çiyayê Şengalê çilegir hene, feqîr hene, çile digirin. Hene meriv kî jî bixwaze dikare çileyê bigire. Li welatê me min nebîstiye ku çilegir hebin, min nebîstiye van dera yanî Gurcistanê, Ermenistanê û ciyê din. Lê şêx û pîrê me yê berê navê çile zanibûn û dizanibûn wekî 40 roj hene û 40 roj dihate girtinê aliyê êzdiya de. Digotin çilê Şîxadî, çilê bêjin Melek Şîxsin 40 roj girtine û tevî 40 mêrê xwe çilê wan hebûye. Wisa digotin. Îja hey lê eyda çilê havînê û çilê zivistanê Ermenistanê û bêjim Gurcistanê çend mal hene yê ku dikin eyd. Eva wek gotina wan kalikê wan, kalikê wan ê mezin çûye hecê, wextê vegeriyaye ev qirar daniye wan re ku çilê havînê û çilê zivistanê eyda wan pê kirinê ne. Ew desta Mam Taciya Ewana dikin bêjim çimkî kalikekî wan çûbû û ji wê derê wextê vegeriya na wan da kire qanûn ku ewana vê eydê bikin, eyda çilê havînê çilê zivistanê. Em behsa xeberê ve ber qubê eyda çilê havînê be yan çilê zivistanê be em jî qewl dibêjin çira vê dixin lê bêjim ku bêjin çilegir hebin vira çilegir tune ne. Çimkî ew tiştekî ne serehet e. Gerekî meriv 40 rojî mala xwe de rûnê, dernekeve, negere. Hûn dizanin ku meriv nikare cihê sa wextê nav miletê din de dijî, kultureke din e, emrekî din e, vê yekê bi cî bîne. Zêde ev ber lalişê tê kirinê û feqîrê Şengalê hene dikin çilegirin. Êdî me gelek cara ji tê gotinê wekî Şîxadî, ol û erkana me, şêşim jî me fer e. Gelo ew çi ye, ew çi mesele ye? Belê, ew ilm de heye. Wextê dibê şêşims me fer e, vir de şêş me fer tê şirovekirinê wek xayî. Xayî? Xayê me ye. Belê. Yanî me ferê me ye, ew me xilas dike. Xayê me ye, tê hewara me. Rast e, lê gelek cara şaş tê fehmkirinê. Wextê bêjin Şêşims me ferê me ye behsa xeberê, ew behsa nûra Xwedê ye. Şêşims nûra Xwedê ye, ew xweyê me ye, me ferê me ye û em wextê berê xwe didine sibê zû radibin berê xwe didine nûra Xwedê, em dua dikin, em dibêjin ya Şems, ya Şêşims tu xweyê me yî, hewara me bê. Behsa xeberê ne, ew dua de tê gotinê. Şirovekirina wî ew e. Qewl jî dibêje, Mestim ji qedehê, lalişê xwedanê qubeyê, şêşim zidim medehê. Mestim ji dîwanê, lalişê xwedanê erkanê, şêşim zidim beyanê. Dibê ya şêşims tu meferî, xaliqê min î her û herî, tu rizqa didî, rizqa dibirî. Yanî şêşims wextê dibêje meferê me ye, ew behsa nûra Xwedê dike. Tê vê manê ku ew xayê me ye, xayîtî êzidiya dike. Çi jî dereqa erkan û ol we got ne? Belê. Me behsa Şîxadî kir, me got Şîxadî dereca wî. Erkan ew hîmê baweriyê ne, bawerî. Baweriya dînê me, erkanê dînê me ne, hîmê wê ne, stûnê wê ne, riknê wê ne. Erkan ji gotina rikn tê û Ol, yol yan ol. Me êzdiyê vira, êzdiyê Gurcistan yan êzdiyê Serhedê me gotiye yol û erkan. Rastî jî yol ev rê ye. Gotineke ji zimanê tirkî ye, tirkiya berê. Yanî yol û erkan yanî rê û rikn bona me riya Şîxadî ye. Ewî rê nîşanî me kiriye. Yol û erkanê me ye. Belê.